Êvar baş, bîner û guhdarên berrê siyên êvara Badînan yên Badînan saet xweş halên careka diya muhîm gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor hêja wek wînên hêja zanin ku êvara Badînan li rojanên tê pêşkêşkirin mêvanek li vêrê amade dibît bo yekî ku em giftigoyekê di wî biyavî de bikin yê mêvanê me lê şaraza bo yekî em pitir ronkirinê bigehîne hewayên hêja û xoştêvî û bizanîn çawaniya babetî û çawaniya birêveçûna wî kariyê ku mêvan lê şaraza ka çawa birêveçitin. Mêvanê evroyê êvara Badînan Stûdyoya Badînan Sat ew jî mamostayê zor berêz mamosta Ubeydullah Dawod rêveberê giştî yê geşt û guzarê li parêzgeha Dihûkê mêvanê êvara Badînan e. Anehiya Xwedê em dê behsê rewşa geşt û guzarî kên rewşa geştiyarî keyn li parêzgeha Dihûkê ka bi çi şêwe birêveçîtin. Em destpêkê dê behsê hindê keyn erê Me wekû Herêma Kurdistanê, me wekû hikûmet û me wekû parêzgeha Dihûkê û heta dawiyê me çend zaniye ku geşt û guzar, geştyarî kertekê giring e. Divêtin pîte pê bête dan. Erê me zaniye yan ne? Heker me zanîbîtin başiya wê li kîrê rabû, heker me nazanîbîtin xala lawaziyê li kîrê ye. Kengî em dê bi diristahî zanîn ku geştyarî tiştekî herî baş e, welat pê têne bi xwe kirin. Paşan dê behsê hindê keyn me heta vê gavê çawa xizmeta geştiyara kiriye û geşt cihên geşt û guzarî kiriye. Me çawa we kiriye ku xelk li welatê xwe rabît qesta Herêma Kurdistanê biket. Bo yekê çend rojekên xweş li hindek cihên Herêma Kurdistanê borî nîtin. Me çawa we kiriye ku ev cihên geştiyarî bo xelkekê bêne diyarkirin, bêne niyasîn ku xelkê herêmê jî û yê derve jî van ciha binyasîtin û qesta wan ciha biketin. Komeka diya pisyarên wekî vana yên amade ne dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin, kerema xwe hên jî bînerên êvara Badînan bin. Mamostayê zor hêja tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Zor spas bo vê delîvê. Zor zor spas. Mamostayê hêja em dê li vê xalê dest pê keyn. Yanî me divê tim zanîn wekû hikûmet, wekû Herêma Kurdistanê, wekû parêzgeha Dihûkê me çend zaniye ku geştiyarî, geşt û guzar, cihên geştiyarî tiştekî herî baş e, herî balkêş e bo jiyaneweya xelkî, wekî ku xelkekî biyanî qesta vêrê biket me binyasît û teman dem de em mifayekî jî jê werbigrîn. Me heta vê gavê sed ji sedê zaniye yan ne? Belê. Zor spas dubare bo vê delîvê. Helbet eger em wê çendê em amajeyî pê bideyn yan ser rawesteyn aya Hikûmeta Herêma Kurdistanê yan saziyê fermî yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngiya kertê geştûguzarê zaniye an ne, belê em dibêjîn belê ya zanî û belê dizanin û her wisa jî hewl didin planekê jî darêjin ku li goreyî wê planê bişên vî kertî vejînin, vî kertî rihê bêxinê, vî kertî berev pêş ve bibin. Ev e tişteke guman vî babete danîne. Belê li vê rê tiştekê dî dite pêş. Aya hikûmeta Herêma Kurdistanê li dî goreyî vê zanînê ev ê girîngiya kertê geştûguzarê û pêtiviye piştevaniya vî kertî bête kirin. Aya hikûmetê heta nihe wekû pêtivî piştevaniya vî kertî kiriye bo çareserkirina arêşê tu û bîte palderekê baş ku ev kerte berev pêş ve biçît li goreyî pêzanînê min, goreyî dîtina min a kesokî heta niha hikûmeta me wekû pêtivî ew pêngav nehavêtîne ku bîte palderekê baş zêdetir ev kerte berev astekê baştir biçît. Rast e eger em berawirdiya wê an vê piştevaniyê ya niha ya berî berawirdiya wê gel berî çend sala bikeyn dibînîn pêşveçûneka peyda bûy. Bes ev pêşveçûne û ev piştevaniye gehiştiye astê pêdivî? Nexêr negehiştiye astê pêdivî. Tiştê gelekê pêxweş yê em hemî pê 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 dilxweş, pê dilveker, umêdbexş. Peyama cenabê Kak Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di çendîn kor û konferansê geştyarî de amaje pê çendê aday ku ji nû paş ve planeka tukme Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya darêtî ku bi şêweyekê baş û dîrasetkirî piştevaniya kertê geşt û guzarê bikin, piştevaniya kertê çandinê bikin, piştevaniya kertê pîşesazî bikin da ku ev her sê kerte jî mil bi mil wekî wê giraniya bi kertê neftê tê de dan, pîte bi va bête dan û bîte palderekê wê yekê jêrxana aborî ya Kurdistanê berev astekê baştir biçît û em tûşî çi qeyranê darayî li duwarojê nebîn. Zor baş. Ez ê digel te me ku çend kor û kombûnewe em bijîn heta dîdarên rojnamevanî jî de. Cenabê Serokê Hikûmetê vê çendê tîn te ziman. Lê em dibêjîn yanî ji kengî wê ve, em bêjîn ji berî du sala wê ve ku cenabê Serokê Hikûmetê gotî heqîqet yanî hindek tiştên hey piçek xwedan lê bêzar bîtin. Ji kengî wê ve cenabê Serokê Hikûmetê, ji kengî wê ve mamostayê berêz ku tu rêveberî, ji kengî wê ve wezîr an wezîra em bêjîn ya bajêrvan ya ji kengî wê ve em heta kengî xwe bigirîn ku heta hîn dest pê bikin yanî xelkekî divêtin ew kengî wê ve ya diyarkirî bî. Belê. Kak Bilbil her karekê bête kirin pêtiviye planek bo hebî da ku ew plan bîte rêke rêke karek ku bigehiye armanca xwe. Nexşe ye. Nexşe ye, nexşe rêga ye ku dibêjin. Bo vê yekê jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê plana xwe master plana geştiyarî ser astê Herêma Kurdistanê ya danay. Ev e xaleka geleka giring e. Xala ji wê giringtir hikûmeta me ez şêm bêjim wekû praktîk kar pêngaf yê danayîn bo cêbecêkirina vê vê meremê jî gihiştina vê meremê. Ji wan a asankarî gelek û gelekê dikirîn bo wan kompaniyê tên biya vê kertê geşt û guzarê de kar dikin. Di babetê weberhênana înana weberhênera çi yê di biyanî bin çi yê di navxwe bin bo avedankirina proje stratejî di geştyarî heta radeyeka baş nûke yê asankariya bo dikin. Ji bilî wê yekê jî Hewldaneka cidî ya hey ku ev qeyrana darayî ku qeyraneka demkî ye dê berev dawiyê çît, qerzê di geştyarî, risûmatê di geştyarî, sebênek kêmkirin û û yasaya weberhênerê weberhên weberhêner ew ê di kar dikin kertê taybet bo proje stratejî di geştyarî lê zivrînek jî lê bête kirin da ku bîte palpiştiyek palderek ku Ew kesanê wekû kertê taybet weberhêner kar dikin bêne pêş û bi umêdeka mezin bên kertê geştyarî de kar bikin û proje stratejî di geştyarî cêbecê bikin. Anku merema min em hekê bêjin heta kengî nexêr kar yê destpêkirî ye. Bes kar pêtivî hindek aliyata ye, hindek sebrê ye, hindek şiyanê di hikûmetê ne da ku diristî biçite di warê cêbecêkirinê de. Eger ne plan hatiye darêtin û hindek pêngav bo karkirinê jî yê têne kirin û umêd em umêdbexşîn Ku ev kar e û ev plan e dê berev astekê baştir çît û li demekê nêzîk dê riyê geşê geştyariyê Herêma Kurdistanê dê ser astê cîhanê baştir diyar bît. Înşallah. Boçî em nabêjîn em dê li pêr dest pê keyîn wextî ku kongrê rojnamevanî cenabê te jî li wêrê hazir bû li Hewlêra paytext ku ji wezîra şarewaniya bû ez bawerê me wisa diyar kir ku pitir ji 70 milyon dolara dahatê Kertê taybet bû. Yê ev sala. Belê. Yê rojanê cejnê. Yê rojanê. Belê. Yanî rastî. Deh rojanê cejnê. Deh rojanê cejnê. Baş e em rojanê dî çiya hesêb nakeyn û Newrozê jî hesêb nakeyn û xeyrî jî hesêb nakeyn. Boçî em ji sê roja dest pê nakeyn wa berî sê roja em pitir ji wa 70 milyon dolara li kertê geştyarî na na mezêxîn. Boçî em dibêjîn hêdî hêdî dê birêveçê sala ê axir heker parê hosa yê deh roja, yê deh rojê dijî yê cejna qurbanî, yê deh rojê dijî yê serê salê hebîtin. Ez bawerê me ew xewna ez û tu dibînîn ku dibêjîn çend salê dibêtin dê wekî welatên pêşkeftî bîn, hema dê wekî welatê pêşkeftî bîn, hewceyê sala û sala naketin. Belê kak Bilbil. Ev e babet wextê cenaba wezîra şarewanî û geştûguzarî jî amaje pê day. Ev e texmînek bûye Hember 243 hezar geştyara ku deh rojê rojanê cejna Remezana pîroz dihatine Herêma Kurdistanê 243 hezar her yekî wekû texmîn her kesekî wisa texmîna bo kirî hindek zêdetir jî dihebin hindek kêmtir jî dihebin bes wekû têkrayî her yekî 300 dolar her kesekî yê serf kirin sercemê wê dibîte ev e. Ev babete an ev dahata evê jê têt Girîngiya kertê geştûguzarê diyar bît bo saziyê peywendîdar ku piştevaniya vê bikin. Ev e babetek. Yanî ev e amajeyeka wê çendê det. Baş e eger ma wê wekî cenabê te cenabê te deh roja de ev dihate hebît. Eger bi rengekî berdewam em bişên bi zava geştyarî li Herêma Kurdistanê berf astekê baştir bibeyn aya dê dahat bîte çend. Hemî rojên diyên salê. Dahata wê heke em nebêjîn dê dê dahatê neftê zêdetir jî bît bes dê rikeberiyê li gel dahatê neftê ket mil bi mil Gel kertê çandinê, gel kertê pîşesazî û kertê diyê di bazirganî bi xwe bi xwe dibîte palderê wê yekê dê dahatê Herêma Kurdistanê berev astekê baştir çito em dê ji qeyrana jî qurtar bîn. Vê rê bes me tiştekî divêt eger delîvê hebît em divêt amaje pê bidem. Tiştekî gelekî giring evro eve ye û ekîd hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê eve di bernameyê xwe jî de danay. Carê em vê tu wê çendê bizanîn. Dahatê kertê geşt û guzarê sê dergehê serekî dahat ji kertê geşt û guzarê tê. Dergehê yekê ew e ew cihê geştyarî ew ê bi kirê têne dan. Rusumatê geştyarî ne, dixûliye li cihê geştyarî. Ev e wekû dergehek bo saziyê geşt û guzarê bi xwe tê bo çite xizîna hikûmetê. Ya duê ew dahata kertê geşt û guzarê ew ê di rêka wezareta darayî de tê. Wezareta darayî ew e bacê xwe danîte ser bingehê geştyarî. Ev e jî dahatê dergehê duê ye. Dergehê siyê ew dahate ew ê rêka kertê taybet û hawelatiya de ew ê cenaba wezîrê îşaret pê day ku di rojanê cejnê de ev ev pareyê çûy. Vê rê çi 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 tişt gelek giring e? Ev her sê dahate bîte rêjeyeke geleka bilind eger bernameyeke tokme yê baştir dîrasetkirin bête kirin dê dahat gelek û gelek beref astekê baştir çît. Bi mercekî mercekî hikûmeta me sê wezaret peywendî bi vî babetî ve yê ku planekê darêjin. Ev plane sal bi salê bernameyekî bidanin em dê çawa kar kein ku em şên vî dahatê kertê geştûguzarê zêdetir lê kein. Ew jî Wezareta Plandananê ye, Wezareta Darayî ye û Wezareta Cêbecêkar, Wezareta Şarewanî û Geştûguzar e. Wextê ew goreyê plana xwe danît, aya ev sala de dê hinde pare dahat dê bo me hêt va her sê dergehêt me amaje pê day. Em vê di bernameyeke tokmetir danîn bo sala dîf re bêt, pareyekê baştir, dahatekê baştir bêt û goman tê danîne ev e roj bi rojê kertê geştûguzarê û dahata kertê geştûguzarê ne weko kertê naftê ye bîn berev kêmiyê çû, berev lawaziyê çû, bihayê wê hate xwarin, nexêr sertaserî cîhanê jî tê de peyrewkirin dê dahat û berhem dê berev astekê baştir biçin. Zor baş e. Belê. Çawa em taybet li Dihokê çimku dibîte ni sinûrê parêzgeha Dihokê ne dibît wisa yanî wê cografî dikevîte ser du welatê em bêjîn cîran nimûne ev e Tirkiye ji rexê dijî Sûriye yanî çawa em dê wekeyn ku xelkê biyanî qesta bajêrê me bikin derece êk paşan çimku em dergehîn yanî wextê tê tebîî dê di vêrê rahêt tiştek hebîtin li Dihokê neborît Heta li wî tiştî nenêrît, heta seredana wê neke. Yanî çawa em dê wekeyn ev xelke li mala xwe, di xewa şirîn de hizra dihokê biket. Bête dihokê wekî ku em gelek hizra wan welat bikeyn û di xewa şirîn de hizir keyn ez ev şeve di xewnê de yê çûye filan bajêrê yê Tirkî wan xeyrî. Ev e berêz xala geleka serekî ku evro em şanaziyê pê dibeyn li parêzgeha Dihokê bi taybetî û li Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî Ew aramî û tenahî ewa berqerar li Kurdistanê fakterekî gelekî bi hêz e bo wê çendê ku geştyar bi viyaneka mezin qesta cihê tena bikin. Çiko her geştyareka her geştyarekê bêt bo karekî geştyarî biçite cihekî berî ka xira dê berê xwe dide astê tenahiyê li wî welatî kayê çawa ye. Carê dewletserê dezgehê me yê asayîşê, pêşmergehê me yê qehreman, xelkê me yê dilsoz tenahî li Kurdistanê ya berqerar e ev e xaleka serincrakêş e. Ev e xaleka geleka muhîm e. Xala duwê, tu eger sehkeye binemayê xurtbûna kertê geştûguzarê ew binemayê heyn li Kurdistanê gelek xurt in ku bizava geştyarî lê xurt bikevît. Bo nimûne, wekû sirûştekê ciwan, wekû cihê şînwarî, wekû pêkvejiyan, wekû ciwamêriya xelkê me, wekû seqayekê rêkûpêk, cihê dilveger ev e jî lê heyn. Tiştê dî yê ku em dê çawa tesîrê gelek xelkî keyn berêz ew e, em bişêyn Astê roşenbîriya giştî ya xelkê xwe û saziyêd xwe em berev xurt beyn ev xelkê me vê astê roşenbîriyê kar bike çi di nav xwe de û bigehîn te xelkekî jî dê palderekê gelekê baş bît ku xelkê me bi xwe bi xwe xwe bi xudan bînît wekû takekes paşê saziyê dî jî ku piştevanîkirin vî kertî bête kirin da ku berev astekê baş dibçît. Xala dî ya geleka muhîm ku em şên kartêk lê bikeyn em şên bazarkirina geştyarî berev astekê baştir bin ku ev e gelek xaleka muhîm e û ev daxwaza jî em berdewam saziyêd bilindtir jî me kirî Ku em dê çawa şên astê bazarkirinê an ku teswîqa siyahî em dê çawa şên vî astî berev astekê baştir bin. Ev aste dê di kar bête kirin. Di rêka kongra de, konferansa de, korbendê di geştyarî de, dîbeytê di geştyarî de, saytê di elektronî de, televizyona de, di radyoya de, di govara de dîsa em hewl bideyn Bi şêweyekê taybetî ev nîneriyê di hikûmeta Herêma Kurdistanê ev li welatê çi dewr û berê me bin çi welatê dî bin me paşgoyek hebî duwêrê ku ku piştevaniyê lê bikin ev ev bi şên rîklamekê bi şên rûnkirinekê li ser wez'ê tena û cihê geştyariyê Herêma Kurdistanê lê hebin dewrê xwe bibînin. Ev hemî karê di zorê dipêtivîne û heta vê gavê jî ez şên bêjim guhorînek vî biya vî de peyda bûyî nav û dengekî hey vî çend. çendê serinca xelkekî ya rakêşay û bes bernegehiştiye astê pêdivî karê te kirin beref astekê baştir biçît. Vêrê min divêt tiştekî ez bêjim, divêt em wê çendê jî ji bîr nekein bi rastî girêdana Herêma Kurdistanê heta vê gavê gel Iraqê, Iraqa Federal ku dewleteke zêdetir ya navdar e, paşkeftinê, bi tîrorê, bi xirabkariyê, ev e di mêşkê geştyarê ji derveyî Herêma Kurdistanê kartêkirina serê wisa hizir diket, dihête bajarê Duhokê yan Hevlêrê yan Silêmaniyê yan Helebçe yan Kerkîk mîna bajarê diyê yê tê Iraqê ku aramî û tenayî tê danîne û ya berqerar nîne kartêkirin evê ya li me kirî. Lewma nê vê diplomasiyeta siyasî ya roşenbîrî ya civakî ya aborî hemî layek û hemî layek jî xwe lê bikete xwedan vê beref astekê baştir bet. Ez bawer dikim guhorînek jî ya peyda bûy bes divêt karek bête kirin da ev guhorîne bigehite astê pê tivê. Zor baş. Peywendiyek me ya heydî wergirî paş dê vegirine. Evîn Xanê bar baş. Dem baş çawa baş î? Serçavên min Evîn Xan. Kerem ke. Xêr hatina mêvanê te dikim. Zor spas. Fermo. Rastî min tune divêt ez destxweşiyê li heme seranserê Herêma Kurdistanê dikim bo geştûguzarî. Wala efiye bo me bo Herêma Kurdistanê. Heta vi hedê eme şer û pêkvedan li ser Herêma Kurdistanê hey. Hemû gava tîrora di nav Herêma Kurdistanê de hey, cengiya di nav Herêma Kurdistanê de hey. Bes efiye bo Herêma Kurdistanê geştûguzara wan zora quwet û zora xweş û zora kar kar bû. Bo me zor girîng e ev rojdara wê Herêma Kurdistanê bên bo Herêma Kurdistanê bênê aramtirîn cî ye bo xweşiyê, bo geştûguzariyê. Ev e çend bo nimûne li Bexdayê têne Herêma Kurdistanê serdana cihê geştûguzariyê dikin û bi heftiya bi mangayek lêre dimîne ve bo çi emniyet û xweşiya geştûguzariyê ya hey. Min divê tenê destxweşiyê lê bikem. Bes min divê devera Barzanî geştûguzarêka quwet lê hebî. Çunku şaxawiya û cihê wê xweş in. Bes mixabin em ser parêzgeha Hevlêrê ne hîç cihê me nîne em bi xwe qesta wê lê bikin. Me divê geştûguzarî girîngiyê ji devera Barzan bide. Çunku devera Barzanî ji xwêna rêtê û şehîd û enfalê teyê xweşî divêtin xelkê wan nalmê enfal û şehîd û Helmanya çar pêşmerge ev rojarê xwe cengî nebin. Lê dem vê rêka kenalê Badînan saz e her çend em ser dihukê venîne bes di kenalên ku daxwaziyê min li ber rêberê giştiyê geştûguzarî her Herêma Kurdistanê pêçek devera Barzanî jî dikene cihê geştûguzariyê her çend de daniştiyê duêrê bi xwe qesta wê lê dike. Zor zor spas bo te Evîn Xan. Pisyarek wekî pisyara Evîn Xanê. Eynî cenabê te di destpêkê de dibêjît berî vê Evîn Xanê em wergirîn bêjîtin ku Sirûştî ciwanê Herêma Kurdistanê êkê ji wa faktera ye ku xelkek qesta me bike. A ev e Evîn Xan. Sirûştê ciwanê devera Barzan. Sirûstê ciwanê devera Nihêl, Nêrwe, Rêkan. Were here Berwarî, were here Dûskî hemî cih ev e devera Badînan hema. Sirûştê ciwan e. Baş e ev e Xwedê ya çêkirî mana wisa? Hewe çi lê zêde kiriye? Me plan û bernamê xwe ye danay. Axir plan û bername çiyayekî çi lê çêd bîtin wextê çiyayek û geliyekî avayê pê de te xêr mamosta de xizmeta te bikim. Çiyayek û geliyek ava pê de te xwarê em dê behsê geliyê şêra nekeyn. Yanî ez nizanim serahet e. Belê. Na na ma ma em zor baş. Keyf pê te serahetê. Belê. Belê. Geştiyariyê çi geliyê şêrane kiriye ji bilî hindek mirova ku bi xwe kirî. Çimku ez xelkê wê manteqê me, ez zanim ka kê çi li wêrê kiriye û çawa şûr dikevin. Yanî rêveberiya geştyarî, wezareta em bêjîn bajêrvanî û geşt û guzarê çi li wê deverê kiriye? Axir Facebookî we li wê deverê kir her resekê tirumbêla bi tirumbêlê ve têt sereray toza rêkê. Belê. Nizam cenabê te çûye wêrê an na. Toza rêkê lê xelk her çî tê çimku aveka xweş e, geliyekê ciwan e, mirtah e, kevirên ciwan xelkî bi xwe çêkirîne. Kak Bilbil, bila em tiştekî em gelek rastgo bîn gel xelkê xwe. Ev e yanî tiştekê baş nîne bi dîtina min em em babetekî em bîne ser şanoyê an ber singê xelkê xwe û ev babete cêbecêkirina wî yan merema wî ya dîr bît carê ji waqiî Ev e geliyê şêrane ye axir çawa dîr e ji bernameyê cihekî geştiyarî ye. Merema min carê ew nîne behsî geliyê şêrane bikim. Min divêt ez vê çendê bêjim wextê min gotiye te plan Plan çi ye kak Bilbil? Plan ew e goya xwe de birayê xwe. Ev e hebî em zanî ev e hebî bes tu bizanî vî hebûyî dê çawa bi şey xizmetê gehîniyê û ev e kevî de xizmeta geştiyar de û bercewanda gişt de. Wê wê ne. Ev kare me ye. Êk şo geliyê şêrane bûn min. Ne bes me geliyê şêrane heye min divê di çendê bo birayê xwe bêjim. Me kire nimûne. Me deha cihê wekû geliyê şêrane heye. Barzan. Zor can e. Landika Kurdîniyê şorişgeriyê ye. Zor can. Barzan eger tu sehkê baştirîn jîngeh eger evro hebî li Kurdistanê û li deverê û sertaserî cîhanê ku jîngeh parastî devera Barzan e. Bes aya devera Barzan et evro di plana Wezareta Şarewanî û Geştuguzar de ku ew bi ser îdarî em ser parêzgeha Duhokê ve nîne neşe bi xwedî babetî de ekîd ye bi ser Hevlêrê ve ekîd wa bernamê xwe ye heyî. Ê ba ev bername kengî dê cêbecê bî? Kayek guhê xwe de min. Gelek babetê tên em îşaretî pê didin. Viyan û şiyan du tiştê cêk cuda ne. Bo yanî ew şiyana destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de heye notoyeke heta vê gavê. Destpêka bo nimûne dibêjim. Destpêka hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê hende kertê taybet ve ewa şiyan dabî ê xistet xizmeta wa kerta da. Kertê avê, kertê karebê, kertê rêkê, kertê saxlemiyê, kertê perwerdê heta dîmankê. Ew şiyana heye xistet va kerta da çunka eger ev kerte neban berdewamîdana jiyanê li Kurdistanê nebû. Evro, evro ew qînaxa hatiye pêş. Ev nîmeta mezin ev e xelkê Kurdistanê Xwedê dayê Cihê Kurdistanê ku hemî cihekê geştyarî ye, tenaya lê berqerar e, sirûştekê gelekê ciwan e. Hikûmeta me plana xwe ya danî li goreyî wê şiyanê. Ne bes ew şiyana li hikûmeta Herêma Kurdistanê tê. Ew hikûmet ya asankariyê jî bo kertê taybet jî ket eger ji derve û ji nav de jî bêt ku bêt mezêxît bixde kar. Di gel yê şêrane bo nimûne. Gel yê şêrane me li goreyî vê şiyana geleka geleka ez çêm bêjim ya kêm ew destê me de me pareyeke terxan kirî bo wê rêkê. Me jimareyeka desta va danayê rê. Me jimareyeka kursîka dana wê rê. Aya ev e, ev cih e. Vê gavê wekî vê gavê cenabê te gotî hindek kes îstîfadê jê diket. Ew kes nabît îstîfadê biket bo berjewendiya xwe taybetî. Ew kes divêt îstîfadê biket wî cihê bêxte di xizmeta giştî ya geştûguzarê de. Belê aya aîdiyeta milkî ya wî ye, ev e mesela ya meselê yasayî ne, ne mesela mirote ye. Ewa milkî ve ne. Bes ama ez dê bes ser rêkê yanî ser rêkê ama bes rêka wê yanî cenabê te yê çi wêrê? Belê em ê çûn. Yanî kengî ew rêke dê çêbî? Ew rêk carê qînax in kak. Bes geştyarî xela ya xilas bî. Xwe carê qînax in. Qînaxa êkê me wekû Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê li parêzgeha Duhokê ji dahatê me yê 20 sedê digel xelkê wê deverê bi xwe bi xwe xudanê wekû milikdariya wê deverê geliyê Şêrane harîkariya kirî carê rêkê hatiye vekirin rêka hatiye têkelekirin. Em bi umêdîn. Piştevaniya me, çi şiyan be destê me dabin, çi saziyet me ye bilindtir û li dî vê planê jî ewa wê piştevaniya me cenaba Wezîra Şarewanî û Geştûguzar dike di vî biyavî de. Bername yê li ber dest her çî rêkeke bît em dê dergehî qutîn ku em şên wê rêkê baştir lê bikin. Ne bes wê rê jî çendîn cihê dî jî li parêzgeha Duhokê teyn û em yê xemê jê dixwîn û yê di bernameyê me de û di rêberê me yê di geştyarî de dê de û em ê rîklamê bo dikeyn û em hêvîdarîn hemî xelkek jî Hemî sazî jî digel me tarîkar bin ku em şên xizmeteka baş bikeyn û bêxîne di xizmeta geştiyara de û xelkê xwe yê xweştivî de. Înşallah. Em dê peywendiyeka dijî werîn paş dê temamiyê deyn. Fermo. Delîn êvar baş. Delîn xan ma digel me? Êvar baş. Tam başî kekê bilbil. Baştir zor zor spas be çek dengê xwe. Zor zor Rastî ev ev babet evrike zor zorê giring e û cihê xwe de ye yanî wekî evro vê germa evro te ev babeta got rastî wextê babetî ye. Zor baş e zor Pirsiyara min spas. bêrê ew e dibêje wext wekî bo me tête gotin dibêjin Barzan heta ez neçûme Barzan min nezanî ka bê Barzan kî ve ye. Pirsiyara min bû berêzî. Belê. Erê ma di her tiştekî jê hikmetê de dîtin. Erê ma ev parê hikmet dite şarewanî geşt û dite şarewaniyê devera. Erê ew nexwe cedekê veket, ew nexwe serê xirê de wê cedê xwe ket. Ma îla çi dite encûmenê wezîran? Got milyona para hikmetê we girin dê dina belendera, ev belendera jê dê du rib'a navbeyna xwe de belakin, êk rib'a dê li wê cedê bin. Ew cede nabîte salê xilas nake. Îhtiyar dêrê bo barêz jî ew e. Erê ma eger hîn wek siyaha bêjîn hîn meselan bo nimûne Xavîrî yan jî Geliyê Şêrane yan cihekê dî hîn pare ji şerîkekê wergirin çêkin dahatê meselan ya got 70 milyon me deh roja de xetê ê wan 70 milyona lê bide denge têkî wan 70 milyona lê bide ma tu dê bo pêdiya hikmetê vedî ma her hikmet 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 barêzê belkî bes Ez bêjim ber daxa we yanî ev rîka senterê bajêrê Dihokê em neşên daxil bibîn ew jî keçê Dihokê him bi erebî saxin em ê xwe fê lazim xwe fêkî bi erebî baxîn em ê li bajarekê biyanî ez bêjim xizmet nîne egere ez bêjim siyaha eger bike rêkê teng serîke teng zana betavê deh rojê di eydê wî parê cejnê li betawa serîke xweşiye. Zor zor spas bo te Dilîn xan. Behsê hindê diket. Giringiya kertê taybet. Boçî em dê parê ji hikûmetê wergirîn? Bo rêgekê deyne belênderekê nezanîn rêk çi lê hat û belênderî jî wekî xwe çêkir û pare jî çû rêk jî nîv temam bû. Boçî ew parê bû me hatî yê berî va çend rojan yê deh rojan em pitir pîtey pê nedeyn. Deyne hindek kompanya bên ew cihe bo wan e bît wekû em bijîn çend salî em bijîn bernameyê hikûmetê wisayê hey dê cihekê de defte bo 20 sala wî cihî tu dê ava key û kar tê de key piştî 20 sala an dê Ji te wergî te ve yan dê ji te di qonaxê di mizayîdê de ka dê bo kê kevî te ve wê gavê. Gir merema wê hemî ew bû yanî cihê ev cihên geştiyarî divêtin kevine destê kertê taybet de, vêtin ev cihe pitir berfirehtir lê bin, xelkê Dihokê jî xwe li va ciha bibînît. Gileya xelkê Dihokê ew e wextê çîte cihekî hemî ereba dê bînîtin. Se serê min ser çavêd min gele bi xêr hatin. Bes wextê cihek nebît xelkê Dihokê xêzana xwe bidanîtê, Em dihîn û çîn dê bêjînê em bêjînê mel'eba Dihokê ewa kevin ya berê rast e xelkê Dihokê heta radegiştê. Bes heta kengî em hêviya cihekê wisayê biçîk vebîn ne aveka ciwan ne sirûştekê vekirî yê rêk û pêk û heta dîmayê. Belê. Spas bo Dilîn Xanê. Li vêrê me divêt em vê çendê. Giringiya kertê taybet. Belê. Em vê çendê diyar bikeyn weko kertê geştûguzarê Wê daxwazê diket û wî karî diket û wê pêngavê tavêt ku bişêt ser du du asta karê xwe cêbecê biket. Êkî ji wa ew e bijnê kertê giştî, kertê hikûmetê vêt piştevaniya kertê geşt û guzarê biket. Bo çî vêt biket? Carê kertê giştî an ku yê hikûmetê me çi ji hikûmetê divêt harîkariya me biket bo ca xwe de. Tenê hikûmet harîkariya me biket li dîv bernameyê me bo hindek karêt xizmetê di giştî. Bo çêkirina avê, bo karebê, bo rêkê, bo paqijkirinê. Ev e xalê gelekî giring in bo ciheka baştir li dîv şiyana hikûmetê bête terxankirin ev kare bête encamdan pêtiviyeke bête kirin da ku sîmayekê gelekî ciwan, rêkeka baş ya dilveker, aveka bermişe, karebeka berdewam em xizmeta xelkê xwe û geştyarê xwe bikeyn. Ev e nuqtek. Dînemoya Avedankirina projeyê stratejiyê geştyarî kevîte ser milê kertê taybet. Li destpêkê jî eger Dilînxanê haş me hebî wî îşaret bi vê çendê da. Lewma em yê tu wê bizavê de û saziyê me yê peywendîdar jî kariyê li ser vê çendê dikin ku lêzivrînek li yasaya weberhênenê li Herêma Kurdistanê de bête kirin. Lêzivrînek bête kirin di vê yasayê de. Ev lêzivrîne çi vegirî? Carê her kesek nebêjît ez weberhêner im. Deftereka dolarî ya di berî kawî de bêt ez weberhêner im û bêt projeyekî dest bavête û bi nîvero pêrî to yê xisaret jî berjewenda giştî û geştiyar e û berjewenda giştî ye. Ev e bi çi renga hikûmetê vêt mercê xwe tundtir lê biket, hêztir lê biket. Ew kesê projeyê geştiyarî an ne geştiyarî jî bi detevê vêt mercek ser hebît ev e dê li kîj li kîj demî dê becebecê ket ev demen ser hesab bît û û li dîfî dîzaynî hatê cêbecêkirin cêbecê biket. Ev kare karê sedê te kirin yanî çunku wekî Dilînxanê jî amaje pê dayî rast e gelek karî hatine kirin di rêka weberhênan de bedaxewe yê di akincîbûnê û gelek karê dî ev rê dibûyne bargiraniyek kêşeya ser bûyne bargiraniyeke mezin ev li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lewma karê ser vê çendê dite kirin. Ev kertê taybet ku dînemoya pêşveçûna kertê geşt û guzarê ye piştevanî lê bête kirin jêk bête vavêrkirin aya kê weberhêner carê. Xwe hemî kes weberhêner nîne yekî sê defterê dolarî hebin weberhêner nexêr. Weberhêner vêt xwedan xwe şiyanek bît, xwedan xwe tecrîbeyeka geleka karî bît, vêt zemaneka geleka bankî ya baş ya bi quwet dev da hebît. Yanî ev e cê baweriya kertê hikûmetê bît, kertê giştî bît ku ev e dê vî karî bo berjewenda giştî cêbecê ket û kar ser vê çendî tê kirin. Ya dî hikûmeta me vê yasayê, yasa mesela mulkdarkirina projeyekê geştyarî bo 49 sala bide te vê. Heqê wî ye bi dîtina me ew eger bêt 5 milyarê dolara li wî projeyê serf ket dê heqê wî bît piştî 50 sala eger bo bide temlîkkirin jî bes mercekî ew projeyê geştyarî her dê bo karê geştyarî bît nabît bîte projeyekê akincîbûnê. Ji bilî vê yekê jî babetê risûmata hikûmeta me ese şot ket ku bo kêm ket, babetê dana qerzê geştyarî, babetê dana erda bes ev e hemî guman tê danîne komeka arêşa ya ser babetê va babeta hey hikûmeta me hêdî hêdî ya kar diket ku eva arêşa la bidet û vî bernameyê xwe Vê plana xwe eva da rêtî bi diristî kete gehînte tu warê cêbecêkirinê de û rewş berev astekê baştir biçe. Zor baş e. Me cihên heyn yên geştyarî heqîqet ta radeyekê baş me yên heyn wê zêde dijî bin ez jî digel hindê me lê me her divêtin tiştê baştir hebît û tişt zêdetir jî lê bêt û xelkek yanî sed ji sedê yê mirtah bît dema qesta jî ket. Ez dê behsê wa ciha kem ewên heyî. Belê. Heta vê gavê hîn wekû wezaret, wekû rêveberî li parêzgeha Dihûkê. Boçî di nava dezgahên ragihandinê de û rîklama sosyal medya de nahêne dîtin mamosta? Îlla di bernameyekî hosa de nebîtin ku hîn bêne mêvankirin, çend xûlegek in, deqîqeyek in, saetek e û piştî hingî xilas. Xelkî çi divêt? Taybet xelkê biyanî. Divêtin bizanît ka 40 geliyê şêrane heye, 40 sîlavê heye, 40 devera Barzan heye, nêrwe û rêkan û berwarî û doskî û heta dîmayê çi heye? Cihên geştyarî çawa hene, çawa serederiyê dikin, çawa xweş û rêk û pêk in, ne li sosyal medyayê de hîn hene, ne di nava bernameyekî taybet de hîn hene. Ev ê rexnê ez li hewe digirim heqîqet wekû yanî ku me divê çê bît, me divê din tiştekî wisa bît xelkek jê mefadar bibîtin. Zor spas kak Bilbil bo vê dîtina te. Dîtina te kesokî ye, tu yê rexnê li me dibî wekû dîtina te kesokî. Ev e kes e, ev e min çi girê Em dê bêjîn em dîtina te bi rêz ve werdigirîn bes me divêt em bo te û bînerê xwe yê xweştivî jî em diyar keyin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê saziyê di geştyarî ji Wezareta Şarewanî û Geştûguzar, Desteyê Giştî Geştûguzar ne di bernameyekê dîdareka bi vî rengî bi tenê em vê çend keyin ku em wekî me berîneke amaje pê dayî ku em bazarkirina geştyarî xurt dikin. Nexêr, karekê gelekê berfireh em ê dikin. Yek ji wa pêşangehê di nêvdewletî Wezareta Şarewanî û Geştûguzar, Desteyê Giştî Geştûguzar di gelek pêşangehê di nêvdewletî de em yê di hazir bûyîn çi li Elmanya bî, çi li Dubey bî, çi li Tirkiya bî, çi li Libnanê bî di gelek welatê dî me bazarkirina cihê di geştyarî geleka xurt kirî. Di konferans û kongreyê me yê di navxweyî yê dewletî de me beşdariya kirî. Zêdebarî wê çendê jî di bernameyê televizyonî de me muhawleya kirî, di bernameyê radyoyê de me muhawleya kirî, di govara de me muhawleya kirî, di korbendê di geştyarî de digel kompaniya me muhawleya kirî, digel weberhênera me muhawleya kirî. Zêdebarî wê çendê jî ji bîr nekeyin ev sayetê diyet elektronî. Evro me wekû Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê me sayedeke elektronî yê geştyariyê www.duhoktourism yê me ya her hawlatiyek şêt bi xwe veket dê seketê cihê geştyariyê di parêzgeha Duhokê di rêka înternetê de bînît. Ji bilî vê yekê jî me rêberê di geştyariyê teyîn. Ev rêberê me yê di geştyariyê cihê geştyarî sal bi sal bi zimanê kurdî û erebî û îngilîzî em ê têxîne be destê geştyara û em ê di sayedê me yê di elektronî de tînne xwarê heta radeyeka baş ez şêm bêjim me te guhorîn di va asta de Ev televîzyonê me, mîdyayê me yê di astê Herêma Kurdistanê harîkariya me dikin bi supasî ve em yê amajeyê pê dayîn arêşê dixwe girêftê dixwe em ê em ê destnîşan dikin yê destnîşan dikin. Ev bi xwe bûye paldarek guhorîneka roşenbîriya geştyarî û hişyarbûna xelkiya me ser bizava geştyarî, ser giringiya kertê geşt û guzarê, hişyarbûna xelkekê dewrûber. Gelek weberhêner ev rê tên yê ji Dubeyê ji va ciha tên bo ku ku kar bikin li projeyê geştyarî ser astê wezaretê û cihê me yê dî. Ev hemî encamê wê bizava me ye. Yanî em nemayîne betal yan destgirtî yan Em çi bi zavana keyna heleke nekin ku em di ber zeyne. Nexêr em ê karekî gelekê. Tu yê lê razî wekû rêveber tu dibêjî e. Eve heza me ye sadiş sadê hema ev ye ew zêdetir ne. Nexêr eva nava ragihandinê. Ne eva ez vêga vê dibêjim kak Bilbil. Hemî tişt em vê di vê çendê jî gelek diketwar waqibînane bîn digel xelkê xwe de û digel rastiya babetî jî. Her bizaveka em dikeyn Bizav dê tu rêjeyeka îstîfadeyê jê key. Ne şert e ku tu 100% bijî çi kêmasî nemayne. Nexêr, wekû rêje, belê ez ê razî me rêje berev zêdebûnê a çêt. Ev geştyarê têne Herêma Kurdistanê. Bo nimûne wekî cenaba wezîrê dihê ragihandiye hatina geştyara di va deh rojê çûyê cejna Remezana pîroz de. Eger tu berawirdiyê gel sala par key, du keret û zêdetir jî sala par zêdetir ê hatin. Ev encamê çi ye? Çawa bû? Li Duhokê jî wekî par bû an pitir bû an zêdetir bû? Duhokê nêzîkî 75 sedê rêja hatina geştyara beramber cejna Remezana sala par zêdetir lê hatibû. Her çend e parêzgeha Duhokê rewşa wê geleka taybetmend e, geleka xirab e. Ji bo girtina parêzgeha Mîsil ku nêzîkî 70 sedê geştyarên naverast û jêriya Iraqê vê rêkê re hatine parêzgeha Duhokê destê tîrorîsta bû. Me çi firokexanê di nêvdewletî nînin, dewrûberê di parêzgeha Duhokê di bê serûber in, Ew pirs êkê ji pirsiyarên me bû mamosta. Çi Tirkiye yan Sûriya belê. Belê, ji nebûna firokxaneyekê li parêzgeha Duhokê çend wetketin ku rêja geştyarî bo Duhokê heta radeyekê kêmtir lê bêt. Çimku ew ê bête Hewlêrê bête Duhokê bît nayête Duhokê. Bişte Silêmaniyê bête vêrê nayêt, bişte Kerkûkê bêt nahêt. Yanî rêja geştyarî Dê kêmtir lê hêt yan kêmtir bûye ku firokxane me nîne. Guman tê de nîne. Ev e yek ji meşakilê parêzgeha Duhokê ye kak Bilbil. Ji wan meşakilê me vika vê îşaret pê de bê careka dî min divê tekîdê lê bikem ev e. Berî hatina tîrorîstê DAIŞ'ê û girtina bajêrê Mîsil, 70 sedê ji wan geştyarê hatine parêzgeha Duhokê di rêka parêzgeha Mîsil de hatin, ji naverast û jêriya Iraqê û bajêrê Mîsil bi xwe bi xwe hatin. Wextê ev dergeh hatiye girtin kartêkirineka geleka mezin parêzgeha Duhokê kir. Dewrûberê me li Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê rewşa tenayê ya lê xirab e kartêkirineka xirab a kirî. Dîsa nebûna. Firokexaneka nêvdewletî ku em mifaş esmanî jî bîn kartêkirina Dihokê kirî. Piştevaniya Dihokê jî weko pêtivî nehatiye kirin. Dihok bîte bajarekê bazirganiyê mezin yan bajarekê pişesaziyê mezin. Ev ê jî kartêkirina lê kirî. Lewmanê barekê giran kete ser milêt me hemiya bi supasî ve hemî saziyêt peywendîdar jî gel mîdyayêt me jî harîkariya me dikin. Me nehêla Dihok bête girtin, sinorê wê bête girtin, belku em şiyayn bi harîkariya hemî layê kirî, em dergehê Dihokê her pêlîne vekirî û me bi umêd geşin jî wekû berhemekê hemî layena digel me da bi supasî ve rewş berev astekê baştir ya çit. Çawa em dê wan cihên geştyarî kontrolekê dayne ser. Nimûne em bêjîn bitlê avê dibîtin li dikanekê rib'ekê ye dibîtin li defî du hinde ye yan sê hinde ye. Heqê wî ye du hinde bifiroşît û geştyar vê tim zanît ku ev cihe geştyarî ye. Ew ê hatiye seferê bila ew pitir pareyî bi me zêxîtin yan jî nexêr nabît madem li cihekê dî bi rib'ekê ye vêt ew jî dîv kirêya xwe Bihayê lê zêde ket yan jî lê kêmtir ket. Heta li findeqa û li hemî cihên wisa. Çimkû dibît ev gilêye gelek bû cenabê te jî bêt. Encûmenê Birêvebirina Desteyê Giştî Geştûguzar Serastê Herêma Kurdistanê ev babete gelek gêngaşeyê kirî û dîraseta ser kirî. Em dê çawa şên pêngaveke haveyn bi wî rengî em va bihaya Guncînîn. Diyar keyn yan guncînîn da ku bîte palderekê wê yekê geştyarî zêdetir rakêşîn bo Herêma Kurdistanê. Em piştî dîraseka me têr û tesel em gehiştine wê netîcê carê em vê bikêne sê qînax. Qînaxa êkê bingehê di geştyarî bihayê dixol cihê fermî weko pirizgeh pelawîzin diyar ken. Jora min pindê ye, xwend Xelk îhrac nebît. Dex kesek îhrac nebît, feqîrek dê hêt geştyar e, pare nîne biçît neferekê tika. Belê, ev e carê ev e ya çi tu were cêbecêkirina me ya li ser sepandî jî her bingehekê geştyarî bihayê xwe li cihê xwe yê fermî nehelawîsît wextê tîmê me yê pişkinînê çend ew ciza li dîf yasayê tête sizadan. Qînaxa duwê mewdayek bête danan, mewdayek ne diyar ken ku vê tinde bît, mewdayek. Bihayê û jora otêla sê stêrî 20 hezara ye heta 30 hezara bo nimûne dibêjim. Qînaxa siyê wextê ev ê cêbecê dibît ku harîkariya me bête kirin û çîte tu warê cêbecêkirina em bihaya yê diyarkirî destnîşan kein. Belê heta vê gavê tenê me qînaxa êkê ya cêbecêkirî û em hîvîdar în harîkarî di gel me de bê kirin em vê cêbecê bikin. Vêrê me arêşeya heye berêz. Arêşe çi ye? Tu wextê ne harîkar bî bo dana kerestê pêtivî bo xwedanê bingehî, tu neşî kontrola wî bihayî de bikey. Lewmanê em daxwazê dikin ku ew şiyan bi destê hikûmeta me peyda bin, tiştê pêtivî ji gaswaîlê û ji çareserkirina arêşê wî û kêmkirina bihayê karebê û bihayê avê li va bingehê geştyarî xizmetkirinê em awayekê baştir bêxîne warekê guncayî de da ku bişên awayekê baştir jî bihayê ser bisepînîn û bîta palderekê wê yekê zêdetir serinca geştyarî bikêşîn ku ev e jî dîraseya ser tête kirin û karê tête kirin em bi umêdîn jî ev e jî di demê dahatî dê çi te warê cêbecêkirinê. Zor baş. Madem xelkî pitir qesta parêzgeha Dihûgê kiriye li cejna Remezana boriya pîroz, ekî tu dibîtin gile û gazindeyî jî hebin yanî çimku xelk zêdetir bû dibît gile û gazindeyî jî dê dîf rêja xelkî dê wekî xwe bilind bît. Pisyar li vêrê ew e heker êkî vêtin kêşeyek hebît geştyarî gileyek hebît ser bihayekî li cihekî sere deriyeka kirê te digel hat bîte kirin dê çawa xwe gehîn te rêveberiya hewe ku her çi nebîtin Hişyariyek bo wî cihî hebîtin, sere deriya wisa digel geştyarî neke, bo yekê ku sibahî pitir bêne vêrê, ne biçîte welatê xwe bi kirêtî behsê me bikin. Ev e pisyareke geleka cihê xwe de ye birêz. Helkefta û ne helkeftê fermî jî. Me tîmê xwe yê taybetî li derwazê serekî çi wekû zalgeh bin çi wekû dergehê nêvdewletî bin. Tîmê me yê tlêheyn bo pêşwaziya geştyara me business kartê tên. Business kartê me jimareyeka telefonê di rêveberiya giştî yê geşt û guzarê ser tomarkirî ne. Em ser va grûpê di geştyarî an heta heke em bibînîn jî ev e maleke bo karê geştyarî hatiye eva karta em deyne vê bo wê êkê eger hat û arêşeyek bo bête pêş û gelek bo agedariya Cenabê hin ku bînerê dixweş divê jî ya peyda jî bûyî. Meselen arêşeyek navbera wî û xwaringehek ya peyda bûyî, navbera wî û otêlek ya peyda bûyî peywendiya bi me kirî. Êkser. Tîmêt me yê çûn û ew arêşe jî yê çareser kirîn ev e wekû rêkek. Rêka duwê jî me evro me hindek nivîsîngehêt xwe li Duhokê me yê vekirî, nivîsîngehek li Duhokê vika vêya li geliyê Duhokê bo agedariya xelkê me yê xweş divî, êka li Zaxo, êka li Şêxan, êka li Akirê, êka li Sersinkê li Amêdiyê rêka serekî li dev Qesra Melikî. Ev nivîsîngehêt me 24 demjimêra bi taybetî demêt bîreweriyêt fermî û hatina zora geştiyara di vekirîne. Kar têt pêtivî, rêberê di geştiyarî, her pirsiyareka hebît, her gileyeka hebît berdewam di vekirîne bo pêşwazî û xizmetkirina geştiyara. Û ez şên bêjim heta radeyeka baş jî em ê şên kontrola vê çendê jî bikeyn û berdewam jî li dîdar û çavpêkeftinên taybetî jimarê telefonên xwe em radigehînîn, deyne cihê peywendîdar. Yanî em ne diberzeyne ne beramber xelkê me yê navxwe û ne beramber wî geştyarî ew ê tête cihê geştyariyê di parêzgeha Dihokê. Zor baş. Bîtin hindek geştyar gazindê li ser hindê bikin ku li zalgeha, wekî em bêjin saytera, têne rawestandin. Wextê gelek diçî, taybet werzê havînê de. Min vê cenabê te ronkirineyekî bidin ser. Hewe çawa haydarî li ser zalgeha heye û em bêjîn layenê hewe jî ku wekû rêveberiya geştyarî li wan zalgeha hene yan ne, Boçî ev xelke têne gîrokirin? Hîn dibêjine wî xelkî sebeba çi ye? Egera çi ye ku tu têye gîrokirin? Eve tişteke vê tu digel te bête kirin. Vê bizanî tu kî? Tu hatiye çi? Dê kî ve çî? Çifte ye? Çifteyî ne? Taybet di rewşeke wekî vê gavê de. Berêz tiştê wekî min berî niha jî taxistina xwe de amaje pê dayê tiştê evro em pê serfiraz û serbilind wê seqamgîriya tenahiyê ye wel Herêma Kurdistanê heye û cihê şanaziyeke geleka mezin e bo me ku supasî û rêzgirtin bo hemî dezgehêt me yê di asayîşê, pêşmergê me yê qehreman, xelkê me yê dilsoz û wefadar bi şêweyekê giştî. Vê em vê çendê li ber çav bigirîn pîlanê dijmina bo têkdana rewşa me ya tenahiyê çi parêzgeha Duhokê bî çi parêzgehê diyê Herêma Kurdistanê bin ev pîlanet berdewam in. Lewma hişyariya dezgehêt me yê di parastina tenahiyê û cemawerê me Ku destê reşê dijmina negihîte nav me de erkekê nîştîmanî ye, yê netewayetî ye, yê berjewendiya giştî ye, yê xurtbûna bizava geştyariya Herêma Kurdistanê. Lewmanê jî em li vê rê ez spasiya hemî saziyêt me yê di parastina tenahiyê li parêzgeha Duhokê dikem ku ewan hemî harîkarî û asankarî digel me de di vî biyavî de dikin. Bes vê di vê çendê jî em baş bizanîn kak Bilbil. Wextê grûpekê geştyarî têt, Ev hindek pêrabûn vê hebin ku em bişên kontrola wa bikin yê yasayî. Meqûlî ne ev ronde grûpê di geştyarî ji Mîsir bên ku heta vê gavê destê tîrorê jê di nav dayê keyfa xwe bêne Duhokê û an biçine Silêmaniyê an bêne Hevlêrê û karê têkderiyê û karê peqandinê û karê vî karî bikin û sumeta tenahiya li Herêma Kurdistanê jî tê bidin. Lewmanê jî dezgehê me yê di asayîşê hinde pêrabûnê di xwe yê yasayî derheqê her grûpekî welgirin nav diyar bin da ku çi arêşat meynet nexweşî An têkdana sum'eta tenahiya deverê me yê Kurdistanê têk neçît. Vê encam de eger ne ez careka dî ez spasiya we hemiya dikem navê Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê dezgehêt me gelek harîkar in, asankar in gel me de. Her grûpeka tê jî di rêka me de em ê kitabê fermî deyne Rêveberiya Asayîşa Parêzgeha Duhokê pêşwaziyeka baş ê lê dikin, yê birêve dibin, me çi arêşe nînin. Bes me Nivîsîngeha îqamê ev al aloka hey vê diva kesa pisyarê lê bikin ku ev navê te ev ê di vê lîstê de hatîn beramberî hewya te ev e ew in ev e ew nînin ev e wextê zivirneve ev e zivirîneve yan man yan di şilayê xwedê neke ji dijminekî hatîn têkdanekê sewazê me bikin ev e kareke yê girêdayî puwave ye û ev e cihê rêzê ye cihê spasiyê ye vê te em hemî jî piştevaniya dezgehê di xwe yê tasayî jî bikin her Serferaziya we ew karê dikin, serferaziya me hemiya ye. Min ev pisyare kir ku cenabê te vê ronkirinê did. Em bizanîn bes me viya ku geştyar û xelkek jî bizanît ku eve hindek pê rabûn in vê dihebin. Çimku eve wextêk tê de di mala mirovî de vê di mirov zanît merema wî hatina wî bû çi ew dê çi kevin. Ez ê dîmayîk pisyar li cenabê te kem ku wekû daxwazî wekû eve mafê me ye heqîqet yanî ji bilî mafê me em dê bi xwe daxwaz jî kein madem heta vê gavê cê bi cê nebû ew jî xelkê Dihokê çend şayîsteyî hindê ye ku cihek hebîtin bi xelkê Dihokê ve girêdayî bît. Yanî sîmayê Dihokiya lê hebît. Xelkê Dihokê hizir biket eve çû mala xwe. Cihekê geşt û guzarî bîtin nava Dihokê de. Hindê dîr nebît ez bi turumbêlê biçim heta bi saeta bigehimî ku bigehime cih. Yanî me divê tiştek hebît cergê Dihokê de bît, tanişta Dihokê ve hebîtin, tama Dihokê lê bêt heqîqet. Çi tamê dîlê nehên wekî ku biradera peywendî kirî. Heke lê bên jî bila ya kêm bît. Belê. Spas. Du master planê di geştyarî ez şên bêjim wekû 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 çeveng in, wekû hêman e bo bizava geştyarî li parêzgeha Duhokê ji layê Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê hatine çêkirin. Yek ji wan serê Çiyayê Zawe projeke stratejî geleke mezin e ku wekî mala me hemiya ye gelek nêzîk e bo Duhokê ya. Yê dî jî projê stratejî yê geştyarî ser sikirê Duhokê ye. Proje stratejî yê serê çiyayê Zawa me çi arêşê qanûnî ser milikdariyê va tişta nînin. Bi tenê heta niha wekû pêtivî çi çi weberhênerê xudanxweşiyan nehatîne ku bîte cêbaweriyê ku dest vî projeyê Milê xwe bide te ber. Parêzgeha Duhokê bi spasî ve Wezareta Şarewanî û Geştûguzar, Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê, em wekû Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê em mijîlî vê yekê ne ku bi rastî zîka ve biçe warê cibecêkirin. Lê ewa jî hindek daxwazê tayîn weberhênera av negihiştiyê û kareb negihiştiyê û rêk wekû pêtivî nîne. Em mijîlîn saziyê hikûmetê ku ev vê babetê çareser kirin û di rêka kertê taybet de bikevite karî de. Proje duê ku wekû çavekê gelekê giringê geştyariyê yê parêzgeha Duhokê ew master plana stratejî ya ser sikrê Duhokê. Evê master planê berêz meşakilê gelekê ti meziniyê tê de heyîn. Meşakilê tu arêşê tu arêşê tu milikdariyê ne. Milikdariya xelkî hemî gund in. Belê digihiştine cihê bilindê serastê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Mijîl in pêk ve bi cenabê parêzgarî ve bi layenê dî yê peywendîdar ve ku rêke çareyekê bibînin bo vî babetê jî ku em gelekê serrast in. Vê rê bes xalek min divêt geliyê Duhokê li bin bin civata parêzgeha Duhokê heta jor de tê xarê rîbar û rîbar ku belê nav avê de heta digihîte gazînoya Hinarok. Evro em gel bajarvaniyê gel saziyê diyê peywendîdar dîzayneke ciwan jî hatiye rêkirin. Em ê Hewldanê dayne hindek karê di xizmetkirinê danana hindek kursîka parastina cihê gilêşî hindek ciwaniyê li wêrê jî Paqijkirina ava wêrê ku ev ê vê gavê jî heta hetekî ya ketiye di xizmetê de ku ew jî wekû ciheke di navenda bajêrî de ye xelkê me yê bajarê Duhokê carê mifay jî bîn û dîsa geştyar jî mifay jî bîn û ev bi zavedê di berdewam bin. Demê min her eve bû. Heke cenabê te peyveka dîmahîkê hebî bi kurtî tu çê kerem key mamoste. Belê. Ez dibêjim dîsa em bi navê Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê spasiya hingû dikeyn ku berdewam in girîngiyekê bi kertê me didin. Ev e bo me piştevanî ye spasiya we dikeyn. Dîsa em wê daxwazê dikeyn ne bes wek Dilîn Xanê jî gotî ne bes hikûmeta Herêma Kurdistanê ku piştevaniya kertê Geştûguzar bike divêt ji take kesî dest pê biket. Em hemî Vê roşenbîriya xwe, vê têgihiştina xwe baştir harîkar bîn, hemaheng bîn gel saziyêt peywendîdar. Hemî saziyêt me yê dî jî, layenê dî jî çi layenê aborî bît, layenê ramyarî bît, layenê civakî bît, layenê roşenbîrî bît, ev layene xir pêk ve çiko hemî layek wextê kertî gujar ev layene hemî dê bifa ji vî kertî bînin, em hemî pêk ve destê xwe keyne têk da û em piştevaniya wê çendê bikeyn û piştevaniya projê me Yê li Rêveberiya Giştî ya Geşt û Guzarê jî bikeyn ku Duhok bibîte paytextê Herêma Kurdistanê yê geştyarî. Ev e bi xwe bi xwe dê bîte rîklameke geleka baş, dê bîte karekê bazarkirineka baş ku Duhok zêdetir di biya vê kertê Geşt û Guzarê berev pêş ve çû. Dê bi bûceyeka taybetî jî bo Geşt û Guzarê bo parêzgeha Duhokê hête dabînkirin û em bi wê umêdê ne piştevaniya me baştir lê bikin, bi quwetir lê bikin hemî layek da ku ev Xizmete jî, ev armance jî, ev hîvye jî bo xelkê me yê xweştivî li parêzgeha Duhokê cêbecê bît û dubare spas bo vê delîva hingû daye me. Zor zor spas mamosta bo te ku tu mêvan bûyî li vêrê rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên berêz, spas bo hewe ku hîn bîner û guhdarên me bûn, mala we ava. ئەرێ ئازاد لاک نەبووی؟ نا دڵم زۆر خۆشە بۆ یەکەم جار مناڵەکەم ئەبینم. ئەی بەتەمان ناوی بنێن چی؟ وەڵا مامە شۆڕش ئەگەر کچ بێ ناوی ئەنێین کوردستان. ئەی ئەگەر کوڕ بێ؟ هێشتا ناوی کوڕمان دیاری نەکردووە. ئەرێ تۆ چ ناوێکت پێ باشە؟ مامە شۆڕش ئەو بوەستای. گوێ لەو دەنگە نییە؟ ئەدی با سەیرێ بکەین.